Şenol Avci bi xwe jî di nava wê grûpê de bûye û wî jî lêdan xwariye. Kekê Şenol dem baş. Merheba ji re. Tu bi xêr hatî merheba. Tu dikarî ji me re tu dikarî ji me re ji ewil ve ji destpêkê ve bêjî. Hûn di otomobîlê de bûn li gorî ku Elî Bozan gotiye hûn ji seyranê vedigeriyan. Vê grûpê vê grûpê çima hûn dane sekinandin û li we dan? Sebeb çi bû? Ê bi Xwedê em ji xwe re çûne seyranê em du erebe bû zatî em çûne seyranê di vegerê de erebak me di pêşiyê de bî em li dawiyê bîn em arame û wê texmînen 10 deqe ewsa hebî ew ewil gihane cê cê şer erebe gotiye hêdî biçe xeber daye vî jî gotiye eyb e zarokê min li ba min e tu çira xebera didî Wî de gotiye ka nepeyve û kulmek lê daye kulmek lê daye ji erebê danîne ji erebê danîne Li wan her da dane wî de xesiya min dayika min ew jî bi Tirkî nizane derketiye bi kurmancî gotiye ji bo Xwedê ji bo Muhammed dev me berdin dev zarokê min berde tu sûcê me tune hûn çira li me de û Belê. Gotiye ev der dewleta Tirkiye tu çira kurmancî diaxife û û li wan dane î de dewam kirine lê Yani dewam kirine. ev kesê Wî de ku heta ji me re telefon vekirin. Ev kes bi xwe jî di hundirê erebeyekê de bûn yan li gundekî ereba mirovê we rawestandin Na na ew li gu- ketine pêşiya erebê. Na ê ew ew li gundekî dibûn ew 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 li yanî ew ji xelkê wê de bîn. Ew Xelkê yanî ew gund e. yerliyê wê de bîn. Ew ne Belê. li ba me bîn. Belê Erê. belê. Ew ji baxlî tersê ew li wê dibîn êyî de telefon ji me re vekirin ku hina saldirmişî me kirine em bijî bi ez û birayê Nesîm em jî di erebakî di de bî hetanî em gihana ba wan 10 deqe qediya zaten em gihana wê dê li me jî dan û ez ji we re Gelek bêjim bûn kekê Şenol çend kes bûn? Xwedê 30 heb zêdetir hebûn yanî dor 30-40 însan zêdetir hebî. 30-40 însan yanî temamê gund mirov dikare bêje kom bûbûn ne? Yanî tabî rast e li pîreka dan, li zaroka dan, li ji we re bêjim bebeka min li sê were adimî ser sê meh ye ew li erdê dabûn du Hemen cara. dirêj be. Me teslîmî saxbî me telefon teslîmî ambulansê kir yanî yaşam belirtisi tune bî. Wî de niha gavê baş e selamete me derxistiye me biriye malê. Yanî însanlik suçî li wê de hatin îştemişkirin. Li pîreka dan, li zaroka dan, li me dan yanî tiştekî bi saxlemî tiştekî bi duristî nekirin. Û çiqasî me got law em em bêgune ne em bêsûc in hûn çira li me dide yanî sûcê me tune ye hûn çira li me dide dey nekirin heyran ema kî hatû li me da û kî çû li me da û Ew kes hatine girtin kekê Şenol kes hatiye girtin? Heval hevala delal kes nehatine girtin 11 12 heb bindest kiribûn yalnız ew jî hatine berdan îfadê wan stendine û hatine berdan. Em dixwazin ev vana jî bin dest bibim yanî ev ev sûca ev însanlik sûciye bila qe bê ceza nemîne wî de ka ez bêjim çi ama We dawe we gilî we gilî li wan kiriye hûn bûne dawecî? Me gilî li wan kiriye em bûne dawecî em ji bona zarokê xwe jî bûne dawecî em ji bona jinê xwe jî bûne dawecî û ama ez ê bêjim çi yanî Em em giş em giş yanî ev însan in ema dev ji kurditiyê û tirkitiyê berde ev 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 tişta di di tu dînî de jî yaz nake mere li jinan nade mere li zaran nade ev van li jina da van zara da yanî em naxwazin tiştê wanî çê bibe em dûrî tiştê wanî ne û ez bêjim çi ema. Kî piştgiriya we dike baro parêzer bi we ve hatine? Xwedê kes me ve na yanî kes wê dê kes nehatin wê dê kesî aracî jî tune bî. Ya zaten ew dera han jî ciyê seyranê ye yanî ji her qewmê ji her miletî însan tê wê dê. Heta nigî de wan artık em beradan wan dev me beradan em ji nav lepê wan filitîn û em derketin û em çûn. Û li xestê jî hatin dost hatin ba me. Elî Bozan hate ba me Xwedê jî razî be. Ez ê bêjim çi yanî ka yarixî dewlet ka bêje çi ka çi cezî bide wan ey berdane ana gijî serbest e gijî ji derve digere. Belê hûn bi xwe li Mêrsînê dimînin? Em li Mêrsînê dimînin xwe kedela. Belê daxwaza we çi ye kekê Şenol? Daxwaz heme em dixwazin ev ev însanlik sûc ye, ev irqçi saldiriye, ev bê sûc bê sûc nemîne em vê dixwazin yanî em dixwazin heyran ew ji xwe re dewlet cezê wan bide wan, dewlet wan bin dest bikin, dewlat va însana dernexîne ji derve gî saldirmişî tu însanê din nekin, saldirmişî tu însanê din nekin yanî însan em yê mezin heyran çêdibe xeta me re çêdibe Her tişt çêdibe yalnız zarok bê sûc e, zarok bê guneh e, zarok mere nikare zaroka bide hema çi jî bi kurd be jî, ereb be jî, yêzîd be jî, çi be jî mere li zaroka nade. Heyran van zaroka dan, van pîreka dan, van pîra dan. Çi ji we re digotin kekê Şenol demê li we didan? Xwedê hema tişt negotin ha îşte ev gotine gotine hûn kurd in hûn nikarin vê dê kurmancî bipeyvin li xesiyan min dane jê pêv zaten em ereba du dabûn hetanî em çûne wê dê ev zaten pelixandibûn teva dabûn em çûne wê dê heyra em çûne zaten henî ewil nêta me ewil ne şer bû yanî em çûne wê dê me got ka hela bê mesela du cehala gil hevdu dabe em ji hevdu bikin heyran em hîn negênebûn nenda meselê Ê hatin li me dan, wan li me jî dan. Diranê min şikenandin, parsiyê min şikenandin. Birayê Nesîm Birayê Nesîm jî ew jî beyîn qanamasî derbas kiriye, nîka di xestê de ye. Belê. Û ne xwe delal yani durum gavê wan ê tişt me re negotin em wan nas nakin ew jî me nas nakin sadece işte ew min ji we re got xesiya min bi kurmancî ew jî bi kurmancî zima bi zimanê xwe gotiye yanî Allah rizasî için hûn bîzî biraxin yanî hûn dej me berdin tu sûcê me gunê me tune hûn çira zarê min te ji ber gawî hawî li li xesiya min jî daye gotiye ev der dewleta Tirkiye tu çawa bi kurmancî dipeyve û ser vê meseleyê yanî berî wê jî berî wê jî me lêdan xwaribû zaten ew însanê han jî yêrliyê wê de ne ka derdê wan çi hene em nizanin. Belê. Yalnız em dibêjin ev însanlik sûc ye. Ev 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 ne tu yanî ne tu însanetî ye ne tu Müslümantî ye. Em dixwazin ev bindest bibin ev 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 bêne girtin. Belê. Ev ceza bibînin yanî. Gelekî spas Birêz Şenol Avcî zor spas ji boy te û silametiya xêrê be. Xwedê û pêxember ji we razî be înşallah. Xwedê qeweta we bide. Rebbê aleme ha ji we hebe înşallah. Teşekkuriya we dikim. We dengê me we dengê me we dengê me bi bi çîk kirin. Xwedê û pêxember ji we razî be. Ez teşekkuriya we dikim. Zor spas bo te jî tu bûyî mêvan. Dest xweş. Teşekkür dikim.